Di demekê de ku li beşeke welatan jinan heta mafê xwendinê nebûye, keçe Kurdek sala 1890 li Amerîkayê bawernameya pizişkî bi dest dixe. Yek ji van yekemîn jinên li ser asta cîhanê dibe ku pizişkî xwendiye. So this is where we this is where we store all the history of the school. Ev der sentera mîrata vê kolejê ye ku vê keça Kurd û beşeke keçên din yên Amerîkayê lê xwendine. Di senterê de zanyarî û arşîva kolejê û xwendekarên wê lê hatine hilgirtin. Zanyarî û dokument bi şêweyeke gelekî taybet hatine ragirtin. Ji nivîsan heta dokumentan heta ku digihe wêne û belgenameyên din. Ev jî wêneyê vê balaxaneya kolejê ye ku beşek ji van jinên pizîşk lê xwendine. ئێستا ئێمە لەبەردەم ئەو باڵەخانەیەین کە ئەو کۆلێژە بووە کە دکتۆرە سابات بڕوانامەکەی لێ بەدەستهێناوە. ئێستا ئەم باڵەخانەیە چیدی کە کۆلێژی پزیشکی نییە، بەڵکو کراوەتە شوێنی نیشتەجێبوونی تایبەت. بەڵام دیزاینی دەرەوەی باڵەخانەکە دەستکاری نەکراوە و هەروا لەسەر باڵەخانەکەش تاوەکو ئێستا نووسراوە، کۆلێژی پزیشکی ژنان پەنسلڤانیا. No, a lot of students have their own file, and we could pull one off. Piraniya van xwendekarên ku vê demê li vir xwendine, fayla taybet bi xwe hebûne û hemû zanyariyên taybet bi van xwînkaran di nava vê faylê de hatine ragirtin. Yek ji van xwendkaran jî fayleke taybet bi xwe hebûye, Doktor Sabat. Ev keçe Kurd a ku sala 1885 ê ji bo xwendinê çûye Amerîkayê, li vir pizişkî xwendiye. Zanyariyên ku me hene, ew in dema ku Îslambolî li vir xwendiye û hatine tomarkirin, wêneyekî wê di ahengekê de bi du jinên din re hatiye girtin. Îslambolî dema li vir bû beşdarî hemû dersan bûye. Navê wê di nava tomara polan de û her gav navê wê bi xwendekarên din re hatiye. Her wiha di deqên civînên bakultiyê de navê wê heye ku mehane diciviyan û li ser xwendekarên cuda diaxivîn. Em di vî deqî de dibînin ku Îslambolî xarseka 35 dolarî ji kolejê wergirtiye. Xwendin di vê kolejê de vê demê bo heyamê çar salan bûye. Ji bo her salekê jî nêzîkî 130 dolaran kirêya xwendinê hatiye wergirtin. Lê ji bo Doktor Sabat li kolejê skolarşîpeke 35 dolarî bo her salekê hatiye wergirtin. Li gorî wan dokument û zanyariyên ku hetanê niha jî mane, Doktora Sabat koleja xwe bo heyamê pênc salan temam kiriye. Salek ku sedema wê diyar nîne, çima neçûye ber xwendinê. Diyar dibe ku sala yekem ku beşdarî kolejê bûye sala xwendinê ya 1885 1886an bû. Lê di sala duwem a xwendinê de beşdar nebûye û navê wê di lîsteyê de nîne, em nizanin gelo çima wê salekê molat ji xwendinê wergirtiye. Lê sala din anku sala 1887an vegeriya ber xwendinê, ji bo sê salên din di xwendinê de berdewam bûye anku heta sala derçûna xwe di 1890 de xwendekar bû. Doktora Sabat qonaxên xwendinê bi serkeftî derbas kirine. Sala 1890 bawernameya pizîşkî li vê kolejê bi dest xistiye û bûye pizîşk. Hevdem yek ji van yekemîn pizîşkên jin jî bûye li ser asta cîhanê ku bawername wergirtiye, navê wê tê bihîstin, tomarên wê jî hetanê niha parastîne. Eva tomara nimreyên Doktora Sabat û hevpolên wê ne. Xwendina pizîşkî wê demê bi şêweyeke giştî bûye, weke niha kêmtir pisporî hebûye. Lê xwendin li vê kolejê zêdetir fokusa wê li ser nexweşiyên jinan û her wiha ji dayikbûna zarokan bûye. Di yekem sala xwendinê de jî çend waneyên weke kimya, anatomî, saykolojî û madeyên pizîşkî ji bo dirustkirina derman û çareseriya giştî û dermansaziyê bûye. Taqîgehên wan jî hebûn. Ji bo her salekê li gor Wanê taqîgehên wan hebûn. Heke tu li nivîsarên ku me berî çend xulekan qala wan kir binêrî, tu dikarî bibînî ku waneya wan a rojane çi bû, tu dikarî bibînî ku hatiye nivîsîn roja çwarşemê piştî nîvro em ê li taqîgehê hîn van tiştan bibînin, roja şemiyê sibehê jî em ê li ser filan tiştî bixwînin. Dîroka ji dayikbûna Doktora Sabatê nediyar e. Lê ew ji malbateke Kurd ya Cihû ye û malbata wê li Dîmişqê jiyaye. Wê demê ji Dîmişqê ve ber bi Pensilvanyayê çûye û xwendiye. Bi gotina Matt Herbenisch, ew kesên ku vê demê li vê kolejê xwendine yan ji aliyê welatekê ve hatine şandin. Yan jî berê bi xwe yan kesek ji malbata wan serdana Amerîkayê kiriye, daxwaznameya xwendinê pêşkêş kirîne. Li gorî wan zanyariyên ku ketine dest Tora Medyaya Rûdawê, Doktora Sabat piştî wergirtina bawernameya pizîşkî vegeriyaye Dîmeşqê û karê pizîşkî kiriye. Piştre diçe Qahîre û li vê derê karê xwe yê pizîşkiyê berdewam dike heta sala 1941 ê koça dawiyê kiriye. Zanyarên me nînin. Dema em li dosyeyên derçûyan dinêrin hejmareka zêde ya xwendekaran li wê kolejê xwendine. Dosyeyên me yên taybet derbarê wan hene. Di wan de agahiyên piştî derçûna wan jî hene. Lê ger em li dosyeya Îslambolî binêrin hin agahî hene, di nav wan de têbîniyek jî heye, vedigera sala 1929 an û kolejê hewl daye bizane gelo Îslambolî hîn sax e û derbarê pêşiya xwe de çi kiriye. Hîn tiştên bi vî awayî lê ji sala 1929 an û vir ve ti zanyariyeka din li ser Îslambolî bi dest wan neketiye. Her wiha bi demeke pir nêzîk jî piştî derçûna wê ji kolejê pir kêm zanyarî derbarê wê de bi dest wan ketine. Ev koleja ku Doktora Saba lê xwendiye niha navê wê hatiye guhertin bo Zanîngeha Drexel. Erşîva kolejê jî hatiye veguhestin bo ser wê zanîngehê. Kolej jî jê re digotin Koleja Pizîşkê ya Jinan Pennsylvania. Sala 1850 hatiye damezrandin yekemîn kolej bû li ser asta cîhanê ku bawernameya pizîşkî bide jinan. Doktora Saba jî yek ji van jinan bû ku vê demê bawername wergirtiye, navê wê weke yekemîn jina pizîşkên cîhanê tê ser zimanan. Diyar Kurde Rûdaw, Pennsylvania.